Dema mirov berê xwe dide bi tiriya rêwrismên ola Êzdiyan, corekî ji huner di nav wan rêwrisma de dibîne. Ku şarezayên ola Êzdiya jî dibêjin ev ol ye pir û dewlemend e ji huner. Nav wê jî de hunerê şano ku di gelek rêwrisma de çi li pirsgeha pîroza Laliş û çi li cihên dî jî mirov dibîne. Di Êzîdxanê de em ê bal bikêşine ser hunerê şano di nav ola Êzdiyan de. Diyaneta Êzidiya yek ji kevin diyanetê kevnar û dêrîn li axa Mîzopotamyayê. Hindek rêwresm û tiqosê wanê dînî hene tu şê bêjî ev e destpêkeke bo drama kurdî. Li pal mîtolojiyê wekî Bîka Baranê û dîsa ew rêwresmê bona Newrozê hatine pêşkêşkirin û çîroka Kaweyê Asinger û Zihakî ku 700 sala berî zayîn heta niha berdewam e. Zêde barî wan rêwresmên yê civakî li aheng aheng û şehiyan hatine pêşkêşkirin. Ew bû ser vê fîkrê ez berdewam bûm paşan li salên 2000 hêve vekolîneka dî min kir li Fîstavala Laleş min pêşkêş kir. Xwandinekan dîraseka berawirdkirî bû di nêvbera bêjîn ahengê Dionysius yê di Girîkî û dîsa Leyzîna Samayê Zîdiyan. Ku Leyzîna Samayê Zîdiyan ew heft kes dûr agirê çeqelt û zivrin derbirînê ji mîtolojiya xelîqê dikin ya peydabûna însanî dikin ev e û regezên wê statîkî û yê felsefî tu berê xwe bidê tiştê gelek nizîkbûn heye digel wan drama û şanoa wextê xwe li ahengê Yunus hate pêşkêşkirin. Yanî bo nimûne kors hebûn, Stran û neşîd hene, muzîk heye. Ev hemî regezên wê yê ciwankariyê ne ku li wextê xwe li dev Dionysiusê Girîkî hebûn, heman şêwe li dev Êzidiya jî hene. Bizava hunerî bi giştî bizaveke ayînî dest pê kiriye ji ber ku ewil bizav hatiye kirin ji bo şanoyê yan ji bo hunerî bi şêweyekî giştî bizaveke ayînî bû dabûnerê ayînî dihatine gêran ku bibite destpêkeke destpêk ji bo hunerê û bi taybet jî hunerê şanoyê. Li Girîka kevin hindek dabûnerît hebûn, hindek aheng û helkeft hebûn, bi tiriya wan li heyva biharê dest pê dikirin heta berib havînê diçûn. Û di nava wan dabûnerîta de hindek kes hebûn wekî coqetekê, wekî ev kesek li pêşiya wan hebû û li dora cihekê bazne yan stêcekê zivirîn û stran digotin û hindeka li pê wan re ew stran vedigerandin. Û di nava wan de bûnerîta de aheng û xweşî dihate kirin û keyf bi gihiştina fêqî û tirî û tiştê xweş dihate kirin. Ew jî dikirine xemr û vedixwarin û serê wan girt û keyf pê dibirin. Dibêjin wek ku mêjû eşwêrê livînek dest pê diketin ku dibite livîna şanoyê. Êzdiyatî ayînekî kevn û dêrîn e. Her destpêka hizra êzdiyatiyê hunerê şanoyê tê de heye û hemû rengê hunerî tê de heye bes taybetî hunerê şanoyê. Bi dît baweriya me êzdiya da wextê ruh çûye ber qalbê Adem da li gel dengê dev û şibaba çûye di ber da ye. Her rosa wan melaîka sicûdet kiriya ev îro roj semaya em dikêşîn nîşana wê yekê ye ew melaîka hingî sicûdet dikirin bo Xwedê bo ronahiyê hingî li gel dengê dev û şibaba ruh çûye ber qalbê Adem da. Cejn û helkeftên me heta vê gavê hemû cejn pir huner in, taybetî hunerê şanoyê. Êzdiyatî bi sirûştê xwe ve, bi tebîetê xwe ve wekû ayînekî sirûştî tê naskirin. Ji ber hindê jî em dibînin di nava vî ayînê sirûştî de hejmareke mezin ji rêwresma tê de heye ku dîroka wan vedigerte hezaratê sala. Di van rêwresma de em nêzîkî şaristaniyeta welatên Mîzopotamya û welatên Girîka kevin dibin ku di wan welatan jî de hejmareke mezin. Ji rêwresmê olî di nava perestgehên ayînî de hatine gêran ku ew dîroka ya landika şaristaniyetê niha hejandî di nava êzdiyan de em van rêwresma bi şêweyekî gelekî ciwan î dramî û hunerî dibînin. Drama bi şêweyekî giştî yanî beşekî giring, cihekî giring di şaristaniyeta piraniya welatan de heye. Ji ber hindê jî yekem berê xwe bideyne rêwresmê di olî di nava Kurdan de bi giştî û di ola Êzdiya de bi taybetî em gelek nêzîkî şaristaniyeta van her du welatê di kevnar dibin wekû Mîzopotamya û Girîka kevin. Rûyê felsefî jî ber girîkiya wî demê bawerî bi felsefa tenasix el erwah hebû. Yanî nefs wextî êzidiyatê jî bawerî wê wê felsefê heye. Bendê jî em dişên bêjîn leyzîna semaya êzidiya wekû teqsekê wanî dînî Şên bin enasirê dramayê tê de heyîn, çi wekû livîn, çi wekû diyalogê cesedî, çi wekû hizr û felsefe. Tu şê bê destpêkeke bo dramayê ku jêderekê hêz e ku mo bêjîtin şanoa kurdî ji rûyê bêjên mêjûyî ve ez danim Diyaneta Êzidiya û ew tiqosê Diyaneta Êzidiya têne pişkirin jêderekê zengîn in bo destpêkirina şanoa kurdî yan hunerê şanoyê di nav kurda de. Em diîn wê livîna şanoyê în girêdeyn bi livîna şanoa êzdiyan. Ew ji çawa ye? Eger tu bêyî di nava piristgeha Laliş de, pitiriya rojên helkefta di nav piristgeha Laliş de, me dabûnerîtek heye di nava wê piristgehê de tê tegêran dibêjinê Sama. Sama livîneka ayînî ye, yanî govendeka ayînî ye. Şûna em li dora stêceke bazineyî bizivirîn û qurbanî bibideyn, Ku li welatê Girîkê qurbanî bo dan, bo xwedawendê xwe dan, bo xwedawendê gihiştinê dan. Me jî tiştek heye em bêjinê çeqeltû. Çeqeltû dane û çirayek agir hile û samakî jî li dora wî çirayî zivirin. Serokê samakêşa cilkêt wî cêwaz in li gel kabrayên ew ê li gel wî de tên. Ew ê serokê cogê tiştekî dibêjitin hindek beytên ayînî dibêje bi şêwe stran û êdî dil gel vedigêrin. Eger em bên berê xwe bideynê cejnê li biharê ê têne kirin yê li gel yê lalişê têne kirin pir huner in. Ew jî sefera masta, sefera qola çêkirina bizirê. Bizir Yanî hemû şik çend rojat ête kirin. Xelkek beşdariyê tê de diket û xelkek jî temaşe diket. Hemû şik li gel dengê mosîqê êne kirin ew ew helkeftina. Deyên berê xwe deyne cejna serê salê pir huner a. Herosa li hêvara cejnê û roja cejnê çend rê û risim têne kirin hemû şik hunerê şanoyê tê de heye. Tuaf û helkeftê êne kirin li biharê Pir huner a. Hunerê şanoyê pir e wan cejn û helkefta de, tuafa de xelkek beşdar dibit, rêwrisim têne kirin û xelkek jî temaşe dike şik. Ev ji pir huner a. Em dê cejna here mezin, cejna cemayê pir hunerê şanoyê ya, rêwrismê wê gelek pîroz in. Ew şik nîşana wê yekê da Saleke xêr û bêr bi ser wan da bêt. Drama hindek tişt giringê dihên wekû hindek enasir hene an jî hokar hene ku em nêzîkî evî qalibê dramê dibin. Bo nimûne hîwar, şexsiye, hedef felsefî ku di drama Yûnanî de an jî drama welatê Mezopotamya de hebû niha di nava Êzdiyan de ku em berê xwe bidine gelek rêwresma ku heman wezîfe an ku heman felsefe heye. Ji wana jî heker em em rêwresma Samayê bikene nimûne. Ku Sama yek ji rêwresma olî ye geleke kevnar e. ku li pîroztirîn cih tête peyrewkirin ew jî perestgeha Laliş e. Ji ber hindê jî em di nava Semayê de rêwresmê gelek kevnar dibînin ku nêzîkî qalibekî dramî ku emrê wan sê 4000 salek ji bilî aliyê mîtologî ew behra bitir bila bo oldara bi tefsîr û şilovekirina wan lê ji rûyê hunerî dîrokî ve em dikarin gelek hokara an gelek anasira jê bîne der ku nêzîkî rêwresmê welatê Mîzopotamya û Grîka kevin bin. Bo nimûne hîwar tê de heye navbera ew ê coqa Baba Şêx û ew ê li dor agirekî dizivirin ku dibişine çeqelto. Ew yê serkêşiya wê samayê diket di êzdiyatiyê de dibişinê feqîr an jî sadin el merqe. Li Yunana kevin heman rêwresm hebûye, heman şêwe hebûye û heman felsefe hebûye ku ewan gotê reîs coqa. Ne bes cem Êzidî ya komalgehê Êzidî keltûrê beşekê girîng e ji komalgehê Kurdistanê û taybet yê Kurdan. Min amaje ji pê kire ve wekî te kerem kirî ew rê resmên şîn ya têne pêşkêşkirin an Bo nimûne hindek ya kurê jarê Êzidiya tête pêşkêşkirin şariya wextê diçine serê çiyayê û û têne xwarê bi wan rê û resmê can û leyzîn û muzîk û şe dawet û tadumayê heve hemî ew mînakên destpêkî ne yê dramayê yê ku hatîne wergirtin mîtolojiyê hatîne wergirtin ji diyanetê hatîne wergirtin pal wê wekî me beyn heme destpêkî hindek babetên dî girêdayî Mîtolojiya Kurdî ne wekî bîka baranê bû nimûne me behs kireve û yan ya Newrozê û çîroka bêjîn ya Kaya Asinger û Zuhakî. Ev hemî beşekî giring li mîtolojiya Kurdî û diyanetê Kurdî ku tu şê bêjî belê ew rê û resmê te amaje pê kirî çê dînî bin çê civakî bin tu şê bêjî dirwazeyeke bû dramayê û hunerê dramayê nav Kurdistanê de. Heger tu bêyî nêzîkekê yan girêdanekê girêdeyî gelek û gelek nêzîkiya vê bizavê ev a ku dibêjinê sema û ewa em bêjinê ku li welatê Girîkê wextê xwedawenda dihate gêrandin gelek nêzîkî yek û du e. Yanî min gote te hemû edyanên evên ku sirûştî dabûnerîtê tu wan nêzîkî yek in û wekû dabûnerîtê êzdiya gelek Tiştê di hey nav êziya de kevnariya wan ye bê mêjû nahête destnîşankirin. Me hindek helkeftê heyn helkeftê me û girîkiya û yan wextê Mîzopotamya hemû li heyva biharê û berip heyva havînê ve diçûn. No me êziya jî gelek cejn û helkeft heyne li biharê dest pê dikin demê ser destpêka biharê û heta digehine heyva şeş û heft ew Ew dabû nerîtiyan, ew helkeft çi ne? Cejn in. Her cejnekê dabû nerîteke cuda heye, felsefeke cuda heye, ramaneke cuda heye. Me hindek jî heyne di nava çilê zivistanê de têne gêran ku gurgaga ye. Hindek livînên hunerî di nav de hene. Xwe huner yan bizava şano, bilexs şano, her bizaveke tu bikî bizaveke şano ye. Lê bizava heye akademî zanistî ye, bizaveke hey ye herweyî ye yanî em bêjîn bereleyîkî ye. Em mirov bi rê ve diçit bi zaveke şanoyî ye. Bes eger tu bêyî û bikeye stêc, çiye ser stêcê bi te livîneke şanoyî akademî zanistî. Siwarkirina heft periya, her periyek nîşana ya melayîkek ya. Her periyek bi rengekî ve girêdaya. Kesanê xêrxwazê ayînî li gel dengê dev û şiba we bi wan periya bin Li ava kaniya spî mor dikin û dibena li ber wan sindiroka û siwar dikin. Ev pir huner a. Em diêyn li hêvarê cejna sama tête kêşan. Ew sama berî xirê şano hatiye dîtin. bi rengê ayînî wê hatiye dîtin. Huner bi rengê ayînî wê diyar bûy. Kesanê Êzidî wextê ber û rojê perwestet bit, duaya xwe diket, dirûzê xwe diket, xwe xwe bo wê rojê, bo wê ronahiyê iştkînet ew şik pir huner a. Em deyîn sama. Sama nîşana wê ke nîşana her heft melayîka sicûdetê dikin bo Xudê, bo ronahiyê nîşana wê ke da ruh bite ber qalbê Adem. Ew şik sê cara ved dora ronahiyê ve dizivirin. 52 pêngava tavên ew şik nîşana 52 heftiyê salêna. Ew pir huner a. Ji ber hindê jî em dibînin gelek rêwresmê di Êzidiyan de ev tişta hene û ji aliyê şexsiyê ji ve ku unsurekî muhîm bû di drama Yûnanî û welatê di Mîzopotamya de şexsiya ew kesê ew rêwresme birêve dibirin lazim kesayetiyê di pila bilind bane ji rûyê civakî ve. Di nava Samayê de em dibînin ew kesê vê rêwresmê re dibin hemî jî oldar in û wicehaêt olî ne û ew kesane yê pileke ayîniye bilind nava civaka Êzdiyan de heye. Wa wek min gotî jî hîwar di navbera feqîrî û navbera ewan kesayetî diyê olî de heye vica çi jî sirûdê ayînî bin çi jî qewl û beyt bin ka çi tê kistin wan de Di navbera wan ewa de têt wan rêwresma de tête gêran. Yanî sama em dikarîn bêjin hejmareke muşterekate heye digel wê rewşenbîrî an wê jî şaristaniyeta ku emrê wê 3-4000 salek. Aliyekî dî ve em dikarin perestgehê bi xwe bikeyne nimûne ku perestgeha Laliş ya ku cihê herê pîrozê Êzdiya ye ku li piraniya welatên kevnar ev rêwresme li wan perestgeha tene gêran. Yê hunerî jî bane, çi jê dîrokî bane, çi jê civakî bane. Niha jî çi rê û resmê Êzdiya yê mezin di nava mîtologiya Êzdiyan de hene li perestgeha Laliş têne gêran. Yanî ez dikarim bêjim huner bi şêweyekî giştî di nava Êzdiyan de rolekî payeberz heye. Wa belge jî bo hindê mozîka, sirûdê ayînî, Li pîroztirîn cih têne bikarînan ew jî perestgeha pîroz a Lalişê ye. Lama mêjûyê bixîne ve ev mînakê dînî yê mîtolojî e nabê me te kareke sed sedê yê akademî bûn yanî eger pîverên akademî em berê xwe deynê Lê em dişên bêjîne te dirwazeyekê zengîn û bihêz e bo dramayê û regezê dramayê. Ema ew regezê dramayê çend jê akademî bûn ev babetekê dî ye. Yanî tu şey pîverekê dî daniye pêş. Lê em dişên bêjîn destpêkek e, zemîne zemînesazeka xweş e ku drama kurdî û esaleta drama kurdî ser ava bîte ve paşerojê beşek jê jî ku em bêjînê şano ye. Û em bi xwe ku derhênerekî karê şanoyê jî min kiriye ve min ev reqsa sema min di karekî xwe de bi kar înaye weko Bêjin mînakeke çareseriyayî babetê min divê te ve. We derhênerê Kurd dişên zor min xwe çi bo sînemayê bijîn, çi bo şanoyê bijîn, dişên zivrin bo vê resanetiyê û vê kevinariyê û şên îstîfadeyê jî bikene ve. Û ez bawer dikim ev şano nike me hey beşek jê dirêjepêdana wan çalakiyê tû wextî bûye. Û eger hunermendên Kurd û û derhênerên Kurd şênê baştir dîrasa vê bikene ve, ez bawer dikim dê gelek gelek tiştekî serkeftî bît. We dê girêdayî keltûr û resanetiya me bît. Xelkek jî dê pitir heycê ket çimku beşekeş la şiûrê wan ê cemî, adat û teqalîd û keltûrê me û diyanetê me û mîtolojiya me her kesek pitir pitir li rûyê sozê ve nizîk e. Şê tê teatufê gel ket û we bînerekî berfiretir xwe peyda ketin. Ya ku here nêzîk ji bo bizava şano yan ku bite şano kêşana semayê. Şemayê hunerekî sema hunerekî taybetî ciwan tê de heye ku wextê serokê semakêşa diçitin livîneke destî li gel lingê xwe bi bi erdê re dixuşînitin. Ev her du bizavên hereqek livîneke geleke ciwan dê ête kirin ji bo ku tu bêjî ev herekeke şanû ye, livîneke şanû ye. Me tuwafek heye ku bêjinê tuwafa kire cal. Em diçîne serî tuwaf dikeyn û em têyne xwarê. Dîsan gel dengê dihol û zirna livîneke şanoyî tête kirin wekî coqetek. Zelam di pişt û pişt çin û bi livîneke geleke ciwan û dîsa kiç û jin ber û ber diên ew jî li gel wê livînê. Yanî ev dibite livînê şanoyê. Gurgaga hindek dabûnerî di nava gurgagayê de heyne, hilkirina agirî û xwe havêtin li ser agirî. Ev were cejna sersalê, şikandina hêka û hindek yarî di nava wê ewê de heyne. Her yariyek hunerek e. Êzdiyatê de siruştê tê vegirê de egem berê xwe bideyne wextê zivistanê baran nehat. Êzidî rê û rismeka hey. Hindek dibêjinê hilkekê çêdikin, hindek ji dibêjinê bûkekê çêdikin. Ew çik Xoş dikînit bo bo xudawendî da ew sala bi xêr baranek ser wan da bêt. Hindek bûka baranê çêdikan û sirûdekê şikil gel dibêjin. Dibêjin mal bi mal digerên xela bi xwe yanî ew ji nîşana tiştekê bi xwe daxwaza xelatekî ji wan dikan ew mala şik da da baran ser wan da bare tenekeke avê kaçîl av hebit li malê çine serbanî wê avê li wê bûkê dikan. Ter dikan dibêjin belkî Xwedêya li piştî vê bûka baranê aveka baraneka boş bêt. Dibêjit bûka me baran divêt, saleke xêr û bêr bêt. Mefhûmê dramî bi şêweyekî giştî de yanî hindek enasir me gotiye heye. Yanî hîwar ê kiş sebebêt reîsiyêt wî tiştî yan wê çîrokê tu dikarî bîna dramî yan avakirina ya dramî tu wê tu wê çîrokê de yan tu wê têkistî de bibînî. Yan tu wî wê merasîmê de bibînî. Yanî te behsê Gurgagayê kir mesela. Gurgaga êk ji wan merasîme ye ya ku navbera însanî û tebîetî de peyda dibitin. Çunkî min gotê te êzdî bi xwe diyanatek siruştî ye. Yanî kewate teamilan muxataba însanî ye digel agirî. Tu tawafa Kerecalî yanî yek ji tawafê giring e li şariya. Tu bikeye nimûna ew Ew muqabiliyeyek an ew hevrikî an ew jî ew hîwarê di navbera kiç û kuran de çêdibit. Bi hejmareke ekseswaratê dî ku ekseswaratê tu wanê bilind çiqê dara zeytûnê neka çî dar li wê derê hene. Yanî ev xwe bi xwe jî fehmekî dramî mezin tê de peyda dibitin. Me gotî Êzidiyatê ew çîroka bêjin bêjin av mîtolojiya ya xelîqê ye. Bas te qelem dan ku demê Xuda însan çêkiriye ve bête me re keta emrê rehê biken biçît xwe li qalibî bidetin. Çin bû dibêjin reh emrê Xudayê cibece naket. Cara duê meleket hene ve dev Xudayê mezin dibêjinê her dîsa cibece. Cara sê Xuda dibêjî te herin we muzîke bû lê daye bêjine bêjin herin muzîkê bû lê dan da reh xwe li qalibî bidete ve. Wextê diçin muzîkê lê didin berê Xwedê şnîkanê reh çît xwe li qalibî didete ve. Li vêrê çîroka xelîqê vedigerî te ve ya Xuda xwe dike te ve we zivirên li dîf regezê bêjin yê agirî dîsa wek unsrek esasî ye. Beyna behsê bû te bilûlek wan heye gel lê didene ve ya pîroz ku teqdîsa musîqê diyanetê êzdî ka çal girîkiye hebûye ve. Ew heft kesê dûr agirê çeqeltoz virin wekî heman kursê ê me beyna behs kirî li Yunanê hebûye ve. Bedê hedef we ji ew e bilindkirin û bilind ragirtina cihê Xwedayî we we xwe nizimandine bo îrade û hêza Xwedayê mezin. Ku siruşt hemû huner e, hunerekî ku dahênerekî xaliq e ku ev e wî danaye kes nikare di vî hunerî dirust bike teger ne ew bitin û me wekû êzdiya wekû felsefe mîtolojiya êzdiya me ew tişt ji wî siruştî wergirtiye me xemlandina xwe yan da hindek çêkirina hindek dabûnerî te nava êzdiyatê de siruştî hatîne wergirtine. Ku em êzdî berê xwe bideynê wek şêwek tu bêjî eve huner e, na em nabêjinê huner e lê wek zanistî mirovê zanistî mirovê akademî niha bi zavê dikin ku van tişta akademîk in. Da ku xelkek bo xelkekî mifay jê wergirit û da xelk bizanitin ku ne em mirovên duhî ne belku em ayînekî kevnar in.